Wê re yanî. Eniya Aştî û Azadiyê bi mebesta çend kar û çalakiyan seredana Hewlêrê kirine û radigihînin ew lihevhatina nav mala Kurdî li Rojavayê Kurdistanê giring û bi pêwîst dizanin. Gabriel Mûşe yek ji endamên damezrênerê Eniya Aştî û Azadiyê ye û berpirsê Ofîsa Peywendiyan yê Rêxistina Asûrî ya Demokratîk e. Ew bi geşbînî behsa diyaloga Kurdî-Kurdî dike. نحن كجبهة سلام وحرية ونحن كمنظمة. Em wekû Eniya Aştî û Azadiyê û Rêxistina Asûrî ya Demokrat dilxweş in ji bo diyaloga Kurdî û Kurdî û em piştevaniya wê diyalogê dikin. Em dixwazin di rojên dahatû de hemû pêkhate û neteweyên deverê bi Aşûrî, Siryan, Kildan, Ereb û Kurd ve beşdarî van danûstandiran bibin da ku rêveberiya heyî ji nû ve bi awayekî dadperwerane serrast bikin. وتعبيراتها السياسية. Serkirdeyekî din yê Eniya Aştî û Azadiyê tîne ziman û dibêje, Pêwîst e diyaloga Kurdî-Kurdî bi serî bibe û wekû wan danûstandinan ji hemî pêkhat û aliyên siyasî yên deverê re bên encamdan da ku ew rêvebertiya heyî bi awayekî dadperwerane were serrastkirin. في الحوارات الأولى لتشكيل إدارات ذاتية في. Di sala 2014 de wekû Rêxistina Asûrî ya Demokratîk me li gel Rêveberiya Xweser çendîn diyalog encam dan. Lê ew diyalog neçûne serî û pûç bûn ji ber ku wê demê biryarên Rêveberiya Xweser tak alî bûn. Lê anha wekû Eniya Aştî û Azadiyê Em dixwazin bi hemû pêkhate û netewên navçeyê beşdarî di vê diyalogê de bikin. والعرب والأكراد تمثيل حقيقي بتعبيراتها السياسية. Di roja 28 Tîrmeha îsal li bajarê Qamişlo bi beşdariya Encumena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê ENKS û Rêxistina Asûrî ya Demokratîk û Teyar El Xed anku Şepêla Pêşerojê ya Sûriyê û Encumena Erebî li Cezîrê û Furatê Eniya Aştî û Azadiyê damezrandin û ew enî li hevhatina nav mala Kurdî û pêkhat û aliyên siyasî yên deverê giring û bi pêwîst dizanin. Zerdeşt Hemê Kurdistan 24, Hewlêr.